Mêrsînê xwarinekê bixwin belê gelek gelek alternatîf hene. Lê alternatîfa sereke yê vê bajarê tantûnî ye. Heger Kurdê me nebin bi rastî dê xelkê Mêrsînê birçî bînin. Ji ber ku herî xwarina xweş dîsa bi destê we tê çêkirin. Ev der jî tantûnî firoşekî ye. Selamu aleykum. Serçava. Wey seheba tu. Wey serçava. Min tiştekî got ji temaşevanên me re. Min got heger ku Kurdê me nebin dê xelkê Mêrsînê birçî bimînin. Erê doğru diyor. Ji ber ku nizanin xwarin çêkin. Her dîsa karê we ye. Hani kara me. Ji ber ku te got dorxi ya tu xelkê Urfayê ya xelkê Adiyamanê Semsûrê. Adiyamanê Wey serçavê min. Tu ji ku derê Semsûr? Ay saet xweş. Ostad bê nebijin Adiyaman Semsûr tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Ziya. Keke Ziya. Mesela tantûnî. Ev çi tantûnî ye ku ewqasa nav û dengê wî li dinyayê belav bûye dibên tantûnî tantûnî? Goşta çêlekan e. Ê pez nabe yanî? Na pez nabe. Divê ku çêlek be. Çêlek be. Ama duwe pê re divê. Duwe. Tu jî xelkê Semsûrî? Ez xelkê Semsûrê me. Navê te çi ye? Navê min Mikaîl e. Ew çi ye tu li tevlê dikî ewqasa navê? Wa be. Erê. Waya jî rûn e. Rûnê çi ye? Rûnê ayçiçeği ye. Gay bevro. Yê gulberoşa ye. Gulberoşa, gay bevro em dibêjin. Yanî goşt e, av e û rûn e, don e. Av e, rûn e, îsot e. Erê. Îsota memleket e yan na? Ê memleket e, Urfa tê, Maraş tê, Entaw tê. Tu çend sal e li Mêrsînê? Ez 20 sal Mêrsînê me. Pekî tu ostayekî çend sal î? Ez ostayî, ez mekteb dew du sal xediya ez ketim loqantê. He. 35 sal bûn hemin hemin. Sê sal bû yanî. Ostakî baş e? Ostakî baş e? Ostakî baş e, temiz e. Temiz e. Çavê min wî negirt yan? Baş e? Baş e, baş e. Çawa çêdikî yanî ev çi çi mesele ye? Ava mirîşk e. Ê berê digotin tenê ji goştê sor çêdibe. Berê ji goşt ew na mirîşk ji derket. Erê. Mirîşk ji bo feqîr û belengazê wekê min in yani. Öyle. Va tantuni 25 sale vî mesleği dikim he. Erê. Tantuni. Çi peki manawî çi ye? Tantuni yani çi? Tantuni ya bu normal bu Arap bir yemeğidir yani bu Arap. Te çima kanala xwe de giçti? İnce jabsa mesela xwe safî kin. Evet. Navê tantuni yani çi? Abi tantuni na va Ez bêjim qey tu nizay zor nedê zêde. Na na Zor nedê yani. Ez bêjim. Tu bêje. Va çêkirine nav nedine. Tantuni tantuni. Tantana tantana dura biya tantuni. Ez bêjim qey te jî ji ber xwe ve avê tema yani. Pirska. Mezika. Ca dîsa bêje çi ye çi mesele? Bere navê xwe tantana ye. Kirine tantana va. Allah. Kiriye tantana ya. Ha, tan tan Tantana tantana. Tan, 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 tun, tun. Dura buyu tantuni. Wallah zêde bi serê min neket lê belê hadi neyse bila wisa be. Halê te çi ye tu jî ev e çend sal e tu li bajarê Mêrsînê qurban? Eva bû deh 12 sal li Mêrsînê me. Erê. Min jî hat tantûnî li hemin nas kir. Erê. Gava min pirs kir got tantûnî çam çi çi ye? Ziya Usta dediği gibi yani kavurma şeklindedir. Ama burada menşurdur. Mersin'de Ev te çima zimanê xwe de gişt kir bavo kurmancî min re xeber de qurban Kas kurmancî bêje Tirkî bêje ez kurmancî. Dibe no nokê me hatin şeher bûne leblebî te jî ew meseleye Beri beri aynı var mı? Aynı usta. Wallah Aynı usta bu şekil. ara te tantûniyê çawa ye? Şekim tantuni, et tantuni, tavuk tantuni ye. Ez tavuk tantuni hes nakim. Di Mêrsînê de tantûniya herî xweş çi çêdike? Ez şey dikim. Bêguman tu çêdikî, belê bêguman tu çêdikî. Ew hinek tantûnîcî niha li te binêrin dê xweş te adis bikin bijî de here îşê xwe bavo. Aynen usta ezim ez. Wallah. Wallah. Ez ez meşhurunu ben derim televizyonu. Peki Kurd zêdetir çêdikin di Mêrsînê de Yani yani? küçük kurmancı. Ziya û Mikail. Mikail tu xweş çêdikî yan Ziya? Ez xwe çêdikim. Baş e lê şerekî di navbera we de dernekeve yan na? Buraya buraya. Kirine. Baş baş. Kirî vê hevin yani. Hevdû jî girtine mesela werin nav dikanê de bigerin hemî yê wan in yani hemî ew kin ezbenî. Tantûnî dixwe ezbenî. Were bixwe were. Wey ser çava. Terê ser dikî. Wey xelkê Mûşê ka were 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 were. Tu çawa hatî tantûnî ha? Na ale hatim te bibînim. Wey ser çavê min navê te bi xêr? Navê min Şewket. Şewket ser çavê min keke Şewket. Tu çi dikî bi çi mijûlî li Mêrsînê? İşi ceyranê dikim ez. Ji ceyranê. Ceyranê qelte girtiye yan na ezbenî? Tabii valla sallamış kız carek. Valla. Eyvallah. Çay bir fırt da davêjin ya. Xwedê selametî bide te. Xweş xwe û ceyranê hebe ezbenî. Tu ji Mûşê ku derê bû te got? Vartoy. Hat tu ji Gimgimê Varto bû. Çend roj berê em li Vartoyê bûn. Gelek sipas dikim ser çavê min. Tantuniyekî naxwe em hev re bixwin. Wey ser serê. Gurme gurmekî zêde ye. Osta tiştekî got derheqê nav tantunî de bi rastî gelek serê min tevlê hev bû. Na tantunî tê çi manê digot yanî tan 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 ton ton. Lê rastiyekî heye ku li Mêrsînê hemî vê karê tantuniyê Tenê Kurdên me yê ku ji bajarên Bidlîsê û Ruhayê û Semsûrê hatine dikin û xwarina herî xweş jî li vê derê ye. Xelkên Mêrsînê ji bo xwarinekî xweş bixwin hemî berê xwe didine vê derê û hemî li vê derê dixwin. Afiyet noşîcan bî ji te re afiyet bî. Fehîm can, durum çawa ye? Durum elhamdulillah baş e. Te bîriya memleket nekiriye na? Bîrî kiriye. Te bîriya çi kiriye mesela? Ya min bîriya mirofan kiriye, min bîriya Tu tu wextê li memleket bû te li xelqê dixist û xelkê li te dixist. Ma ew we mesele bû. Wallah zarotî bi çêdibiya. Min li Almanya min ji yekê ruheyî pirsî min got keko çawa ye heyata we li vê derê? Got bi Xwedê axê qet xweş nîne. Min got çima? Got yew 50 sal e ne min li kesî xistiye ne kesî li min xistiye. Ma ev heyat e yanî. Keçê dînê heyran digot çiya çiya ji min ji te re dikir gazî. Wele digote goştê canê min xwariye. Tu ji hestikê min çi dixwazî de were lê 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 lê.